Îro em weke jinê ciwan em hatine baxçeyê Rêbertî, em li dahûrandê Rêbertî em guhdar bikin ji bo 25 ê Mijdarê. Yanî em weke jinê ciwan wek ciwan em dibêjin yanî jin yanî her zêde yanî jin weke tê kolekirin yanî jin tê bindestkirin yanî niha tu li çî her derê lê binêrî jin bindest e. Yanî îro jî sloganek Tirkiye qedexe kiriye dibêje jin jiyan azadî. Yanî em wî tiştî jî şermezar dikin. Yanî Tirkiye jî yanî jin edga jin bû ser rabû ser xwe yanî wê tiştekî bikin yan ku jin ranebe ser xwe yanî jin dengê xwe neke yanî jin heqê xwe dixwazin. Yanî armanca wan yanî naxwazin yanî miletê bindest yanî Xwe bibînin azad miletê di bin dest yanî navên bibînin azad yanî navên her gelekî weke serokî wan hebe yanî em rêbertî ji xwe re wek xwedawendekî dibînin û yanî fikrê rêbertî yanî li cîhanê wê belav bûye wek behrekê yanî jî Tirkiya çi bike yanî şeş mehê dî jî avîtine ser hevdîtin rêbertî re kirine qedexe hema em ê tekoşîna xwe berdewam bikin û wek miletê kurd yanî em ê ser piya bin. Heya azadiya Rêber Apo û azadiya jinê neyê. Heval destpêkê berî ku em dest bi semînera xwe civîna xwe bikin li ser hemû hevalên şehîdê ku di şoreşa Şengalê de canê xwe dane wekî hevalên jin bi giştî heval jî di şexsê heval Asya, heval Medya, hevalên ku Şengalê de axîna biçûk piranî heval jî henin mirov nikare navê wan bîne ser ziman. Di şexsê van hevalan de heval em deqeyekî rêzgirtin bikin. Şehîd Ronahiya rêya me ne saxin ti car nan. Şoreşa civakbûnê li derdora çalakiya jinê pêş dikeve. Birêz Ocalan dema hûn jinê bi dest digirin, tevgera jinê pêş dixin, di mijara azadbûyînê de hin xalên diyar datînin holê. Gelo we di jinê de çi dît? Di azadiya jinê de çi heye? Rêber Apo, Ez berî her tiştî di jinê de xeteriyê dibînim. Bi qasî ku ez dixwazim nas dikim, em jî lêpirsîna bi dayika xwe re rê bi dayika xwe re bigirin. Heta mijûlbûyîn û lêpirsîna keçikan taybetmendiyekî weke di ferqa xeteriyeke kûr de bûn. Ji bo min bi bandor bû. Bêyî ku zayendên beramber bi hev re bin, nikarin bi tena serê xwe bin. Lê belê Di giştî de rewşekî wisa heye ku ev tevlî têkilî zêde nade qezenckirin. Dema ku ev têkilî rast neyê dahûrandin her diçe jiyanê hemû tehdîd dike. Ez her dem di nava metirsiya vê de me û ev metirsî min dibe dahûrandineke gelekî hûr. Di serî de Bi rêya hîskirin min digot di van têkiliyan de nexweşî heye. Divê ku ev têkilî wiha bin. Bi qelendayînê ve ew keçikên ku li gel min ên ku ez gelekî ji wan hez dikim û dixwazim bi hev re bin wisa di carekî de ji holê wendakirina wan ji min re weke wendabûyînekî dihat. Min digot di vî karî de me Xwezayîbûyîn nîne. Piştre min li hemû pergalê temaşe kir, min dît ku di rastiyê de yê ku hêza xwe ya pere û zextê heye ji zû de jin standiye. Min ferq kir ku ji têkiliyên li gorî rêgeza azadiyê û xweşikbûyînê tu şop nemaye. Ev tê dîtin xeyalan de heye. Her çiqeysî di helbestan de, di wêjeyê de, di wêneyê de, Di sînemayê de çi qeys, dik û senaryo were sererastkirin bila were kirin. Di tehlîkeya dawiyê de min dît ku ev weke ku girseyan ji her ji ser hişê xwe bibe dê bikar dê bikar anîn. Berî her tiştî min dît ku çewsandin û dagirkerî di mijara jinê de zagonên herî wehşî pêk tîne. Bijî Serok Apo Bijî Serok Apo Bê Serok jiyan nabe Bê Serok jiyan nabe Bê Serok jiyan nabe Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî. Hestiyê merda pênûsek Şermê bedena rûpelek Ji xwîna Leylanê emrek Ji her dayikek za. Leylanî emrek ji her dayikek za heval e. Hestiyê merda pênûsek şermê bedena rû pelek ji xwîna Leylanî emrek ji her dayikek za heval e. Hestiyê merda pênûsek şermê bedena rû pelek ji xwîna Leylanî emrek ji her dayikek.